Wezîrê Derve Rûsya ragihand ku welatî wî piştgiriya danûstandinên di navbera çekdarên PD û rejîma Sûriyê got li ser çarenivîsa deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê tên kirin dike. Wezîrê Derve Rûsya Serxî Lavrov di kongrekê Rojnamevanî de ragihand ku welatî wî piştgiriya peywendiyên ku di navbera çekdarên PD got xwekirine desthilat li Rojavayê Kurdistanê û nûnerên rejîma Sûriye rû didin dikin. Got li gorî Lavrov ev danûstandin armanca wê vegera jiyanê ye ji bo welatekî yekrêz bê ecindeyên navdewletî. Di beşekî din de Lavrov ragihand got Rûsya dibîne ku pîwîst e şerê terorê li Sûriyê bi dawî were, bi taybet li devera Idlibê û eşkere kir got çekdarên opozisyonê berdewam in di êrişên xwe de li ser bingeha Hemêmîm ya leşkerî. Lavrov her wiha diyar kir got çareserkirina krîza Sûriyê berdewam e, lê zû bi rêve naçe, lê pêşketin heye û em tekez dikin got pîwîst e şerê terorê bi zûtirîn dem li Sûriyê bi dawî were. Lavrov her wiha eşkere kir got niha bingeha serekaya terorê li devera Idlibê ye. Got çekdarên beriya Al-Nusra lê bi cih dibin, lewma pêwîst e bi zûtirîn dem em wê terorê ji nav bibin. Lavrov serbar kir û got em giringiyê didin rêkeftinên got me bi Tirkiye re îmzekirine. Lê ew rêkeftin rê nade çekdarên di Idlibê de goliv û tevgerê bi azadî bikin. Lê hevdemî wê ew çekdar berdewam in di berdana guleyan de li deverên çek jê ji nav birîne.